bikin, dînê vî milletî helal û heram ji wan re bêjin. Me'le esef di zemanê pêxemberê me de çawa kî nêrtê bi îslamê re dikirin, bi dînê Xweda re dikirin, bi Hezretî Muhammed re dikirin û micadelê bi pêxemberê me re kirin, muşrikê Mekkeyê heta pêxember ji Mekkeyê hicretî Medînê kir. Îro jî ê ku wezîfa muşrika dikin hene, nêrtê bi dînê Xweda re dikin, medresa Nebî Zilkîf bi sîlaha bi keleşa teramîş kirine, ji bo xatirê ku ev wezîfa pêxembera neyên kirin, alim ranebin û ê ku helal û heram ji miletê re bêjin ranebin, ji bo ev milet temayî bikeve fisq û fuhûşê, heramiyê ji Xweda dûr bibin, ji pêxemberê Xweda dûr bibin, ji Qur'ana Xweda dûr bibin, terbiye û edeb û adabê Îslamê dûr bibin. Neyarî Îslamê di ewwelê Îslamê de çawa hebûn, îro heta belkî ji wê bêtir û zortir neyarî Îslamê çêbûne. Ji ber wî hêgere terefdarê Îslamê, warisê Hezretî Muhammed di dawa xwe de diha bên jidandin, diha bi ciddî se'î bikin ji bo xatirê ku vî milletî ji dalaletê xelas bikin, ji bo ku dawa Hezretî Muhammed bidomînin, ji bo ku li qiyametê em tev bikevin binîn beyreqa Hezretî Muhammed, beyreqa tewhîdê, lîwaulhemd, bi Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam re em heşr bibin û di cennetê de jî ji bo xatirê ku em vin cîranî ger em vê dawê terk nekin nekin. Çawa pêxemberê me mişrikê Mekkeyê got em ê riyasetê dixwazî em ê riyasetê bidin te. Tu qîzê xweşik dixwazî em ê bidin te. Pêxemberê me got rojê bikin destê min ê rastê, hîvê bikin destê min ê çepê. Ev dawakî îlahî ye. Ez di vê dawê de rêya vê dawê de bêm kuştin jî ez vê dawê terk nakim. Gere ê ku bera xwe terefdarê Hezretî Muhammed ji ummeta Hezretî Muhammed û ji terefdarê Xweda ji partiya Xweda xwe dizanin gere ew jî yanî vê dawê terk nekin çawa Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam terk nekir ew jî terk nekin. Hêviya me ji Xweda heye ku Xweda Ezze we Celle vê xizmet û xebatê ji me re tev bike nesîb û Xweda di vê rêyê de zafer û nusreta me û ehlê îmanê dawaciyê Dawa Hezretî Muhammed tev bike.